Hejmareka hunermendan ku ji grûpê hunerê hevçerx bûn, beşdarî pîşangehekê bûn ya tabloyên hunerî. Ewan hunermendên beşdarî kirî, zêdetir ji 100 tabloyên serincrakêş nimayîş kirin û hunerê şêwekarî jî li astekê bilind dibînin. Ev grûpe pêk tê 34 hunermenda. Endamê wan pitirin bes yê beşdar di vê pêşangehê de 34 hunermendin. Gelek hunermend ji wan dikara beşdar bûyne bara biter. Gelek pêkola hindê kiriye va hunermenda xwe nêzîkî karê hunerî hevçerx bikin. Çimkî navê grûpê navê grûpê hevçerx e. Û ta radeyekê gelek baş jî em wesa dibînin ku tiştekî gelek baş û înî wî hevçerx ev rû li Duhokê hate nîşandan. Hêvîdarên ku ev pêşangehe jî bîte jimarek yan bîte heke jimare jî bî jimareka ya ya ciwaniyê bîtin ya pêşêxistin û pêşkeftina karê hunerê şêwekarî parêzgeha Duhokê de. Hunermend wê çendê didene diyarkirin. Derfeta vekirina pîşangehan baştirîn dem e hunermend karên xwe tê de nimayîş bikin û diyar dikin jî. Berdewam dahênan di hunerê şêwekarî de dihête kirin. Eger mandîbûn şûlê da nebit, yani wastiyana te, şûlê te, ew saetê tu pêve dborînî hemî lewheyê de diyar dikin, hemî exîrê her tefasîleka biçîk her saetekê derbirî. Yani hindî tu pêve wextê borînî, hindî tu sehkeyê hema bes hindeca bes tu sehkeye şûlê xwe. Xwe neçêkey jî te bu mirovî hezar fikre çê dibin, hezar ez welê bikem, me hewelê bikem, me welê bikem, me xiriş yani bijin ji practiceê ye, ji temrînê ye û şûlê ye. Yani hindî pitir tu wextê pêve borînî şûlekê cantir derdikevî dexêre. Ekîd fikra fenanî tenê ye, naçê yani tu dizî yan jî ji erdekê fikreka dîbînî rabî çêkey. Tu vê ya te bi xwe bît îbdaa te bi xwe bît naxwe te bi xwe bît çêketin û tu vê tu gelek kar bikey heta tu dirust bikey. Grûpê hunerê hevçerx pêk dihêt ji komeka hunermendên parêzgeha Duhokê û karê vî grûpî ew e xizmeta hunerê Kurdî biket, nexasim pêşêxistina hunerê şêwekarî û lewran bi beşdariya 34 hunermendan li Duhokê pîşangeheka şêwekarî vekir. Ji Duhokê bo Badînan hatê Samê.